برنامه عرب ایدل بویه برنامه هنری یا هری بالکش دروجلاتا نافینده. لی تایبەتمەندیە وێ بەرنامەیە لێ جەم کووردا هەیە ji ber ku Ammar el-Kofî beşdarî vê bernameyê bûye. Ammar el-Kofî ew bixwe jî zexoyê ye. Li destpêka beşdarbûna wî bernameya Arab Idol bi zimanê Kurdî û Erebî stranan stra û bi dengê xwe yî zexolî ku mîta bernameyê matmayî hişt. Di îna bihûrî de ev beşdar karîbû bigihêje qonaxa berî dawî di bernameyê de bi strana li ser pêşmergê Herêma Kurdistana Iraqê stra wekî piştgirtiyekê ji herêmê re. û Ammar xwest hejmara wî 21 be ji ber ku 21 Evdarê ew e cejna Newrozê. Ammar el-Kofî di daxuyaniyekê de ragihand û got: Ez vê strana diyarî welatê xwe û pêşmerga dikim ji ber rewşa herêmê ye xerab û ez hêvî dikim ku rewşa welatê min baştir bibe. Ji alîkê din ve Ammar el-Kofî li ser pela xwe Facebookê belav kiriye û dibêje: Ez spasiya hemû kesên ku dengê xwe danime û piştgirtiya huner û dengê min dikin. Têzanîn ku Ammar el-Kofî ne beşdarê Kurdiyê yekem e di vî bernameyê de. Di sala bihûrî de Perwaz Hesên jî gihabû qonaxa giring di bernameyê de. û bi vî rengî hunermendên Kurd dibînin ku ew piştgirtiya welatê xwe dikin di rêya deng û saza xwe de. Abdulazîz Temê, Radyo Dengê Zelal.